Ligorya agayên ku hatin bi destxistin, Fatih Taşdemirê 23 salê ji bo ku hênik bibe hate Sîvrîceya Elazîzê û kete gola Hezarê. Lê piştî demekê Taşdemir di nav avê de dest bi hawara kir û ji ber çavan wan dabû. Welatiyan bangên tîmên xelaskirinê kirin. Lê piştî lêgerîneke nîv saetê, termê Taşdemiriyê bêjan ji avê hat derxistin. Li Mûşê jî sê heval ji bo ku masiyan bigirin çûn Çemê Muradê. Eyüp Çaptû ji bo ku tora masiyan ji devera ku Asêmaya xilas bike kete Çemê Muradê. Lavuka xavê avê gotiye ez sobeberî zanim yani yüzme zanim. Pêda çi kapirmişê akıntiyê biye û êdî ji wan yani ji çav handa biye. Piştî wî eva êca xeber dane miletê. Zaten Mûşê da tu zanî ya her kesî zanî dalgeç Mûşê da tune. Lê xortê re ben gê ji bo kete avê. Pişt re jî li ber şaxa avê ket û ji ber çavan wan dabû. Bi hawara hevalên Eyüp Çaptû tîmên xelaskirinê hatin ciyê bûyerê û piştî xebateke 6 saetan termê bêcan yê Eyüp Çaptû ji Çemê Muradê hat derxistin. Dema termê Çaptû ji avê hat derxistin, hawara xizmên wî jî bilind bûn.